Selam aleykum ve rehmetullah ve berekatuhu Misilmanê ezîz, temaşevanên hêja, wingî bi hev ra xêr hatin, ser sera serçeva hatin. Me ta min e beriye, tu jî bi xêr hatî. Xêra Xwedê li te we qurba Allah razî be se bavê min. Mele ezîz tu jî bi xêr hatî. Xêra Xwedê li te we Seyîdam Xwedê pêxember li te razî ye Xwedê hîzmetê we daîm bike qaîm bike Xwedê xêra te qewîl bike îlmê te îrfanê te Xwedê ji we razî ye Xwedê ji we razî ye Rehme li dey bavê we bin Elhamdulîllah Me ji birayê xwe yê Mela Ezîz çiqasî duayê xweşikê standin, Xwedê Teala va duana qebûl bike. Devêja misilmanê ezîz, temaşevanên hêja, ew kesên niha li ser ekranê xwe seyra vê sohbetê dikin. Xwedê ji we giya razî be, Xwedê dereca we bilind bike. Me ta min e Bedriye, ez nizam cara berê we sêr kir sêr nekir, me ta min e Bedriye ji Adiyaman kextê ye, yanî ji kolikê ye, ne dibên kolik, ji kolikê ye. Me tê Bedriye va sê sal in guh didê ser sohbetê min e. Xwedê jê razî be. Tevêca salek biye nebiye nimara min ji min xwestû. Min nimara xwe dayê kê. Xwedê kire nasîb ez çûme Kolikê, Kextê, meta min e Bedriye me ziyaret kir. Bi vê ziyaretê jî em pir kêfxweş bûn, memnûn bûn, serbilind bûn, serfiraz bûn. De dibêjin îadeyî ziyaret. Meta min e Bedriye umrê xwe 70 sal e. Wê jî îadeyî ziyaret kir. Hîro roja bazarê ye. Li Kolikê rê ket. Mele Ezîz torinê xwe ew jî Melayê mizgeftê Xocê Camî ye, şifêrê xwe a Rawûn hatine ba min. Em niha li gundê Gonîgê ne, em li vê derê ne. Tabî min gava berê ji meta xwe yê Bedriye re min êl defil lêxist. Min hinekî jê re îlahî bêt gotin. Min got meta Bedriye min ji te re îlahî gotin. Tu jî ji me re kilamekî bêjiye. Tabî gelê me yê Adî Yamanê bi kilamê xwe yê meşhûr in. Te dî yek dengbêjê Adî Yamanê meşhûr jî hene. Em nav nekin. Zaten alem nas dike. Vêca metê min e Bedriye jî Got kanê se? Bira ji me re hema du hewa, du kilam e, yanî du kelîma. Kilamekî kin. Qurbana te em la ez dûra te. A qurba va tornê min e. Can cîgerê min e pir qîmeta min zane. A tu jî eyni sey avayê ke qamarê kaş dikey lakê min ê çûk e. Ava ava tornê torin e, ava jî torin e, ava jî torna torin e. A Xwedê îmanê bide, canê xweş bide. Min got em pê de herin em heya hêvarî torna xelas nakin maşallah. Bi bereket in maşallah. Qurbana te em la wele te jî mîna Xwedê min î. Te meseleke xwe got te got ez ni zewicî me ez tîfoyê ketim nixweş im ma xal tînê min e li Urfê ne. Te got kê min bone xestexanê ye. Taze nexweş bû birim qûcê me. Ez çûm pilêşê. Ê ha camêrîm jî ha yanî ne jinike gevşek bû. Şêrî mêrî. Herê ez diçûm ser koniyê min çavê xwe dad girtin min qir dikirin yanî min digot bira bêqir kes min çavinî neke. A qurba nişka va nizam ke pîsewî ke çavinî bînî ke çewî ez nexweş bûm. Ez nexweş bûm qurbanê. Me kişand bayê min hate birim çûm rehma Xwedê li hestiya we bavê min î rind û î mêr û î dilbêş û yanî î rind û hevalê tim tim hevalê qere herê na na barketiya wî jî hevalê hikûmatê wî ji te. Neyse anî bi xaltê me hat mala xalanê me ez birim çûm ez birim ê zemankî zû de ye qurba wê çaxê qe neçare wî pir Karik bi kerê girtin. Weste tune û cîb tune û. Li wele nizam a nexweş a tîfek ez me halê min tune. Diya min e û bi xaltê min e xaltiya min e kar girtin û palike li ser e a lê seyr kirin birim xestê. A ber xestê danîn a birim çûm textor qurban. Îlac mîlac dan di her rûyê li virî. Xwedê lê razî be. Bi xaltê me, Xwedê pixêmber lê razî be. Bi jina xwe ve çûne Hicazê. Te xal kerê kir, min got na taliya mayî kerê ti xirawe kiriye. Na, na qurba raştina piyê me. Ma çi tu wir dibe. A çûne Hicazê jî qurba hîna neçû. Min nediya min gavşege kir. Ez destê bi xaltê xwe radim îsim. Xwedê pixêmber lê rizê jina xaltiya min e. Ew jî Urfê, eslê xwe Urfî ne. Û qurba min bênçe Xwedê li te rizê ama te misafiriya te bava. Xwedê ser razî bê xaltiya min e beriye. Ê va va sohbetana te cara berê jî gotin yanî yanî qey tu ji telefonê fehm dikî tu sohbeta vedikî lê dinêrî. No ez lê dinêrim a deyo min lê dinêrim. Qîzika me heye Nêzîka min e cîrim her ke tê ba min ser de li min dixe divê qetil vê sohbeta Mihemed Salih têrin adêm na. A wela têr nam. A pê a va dikim û li ber îşê xwe dikim, kêr dikim, dera sîlmîş dikim. Yanî a pê neşê digirim, a hez dikim, a li bisilmanî jî pir hez dikim. Te got şeva çûnî ez ber xew va çûme. Erê, tu îro bike ber xew. Min va kir, min dî ke wir xew va çûme qurba. Wela, a min te re sarme çêkirê qurba. Erê, erê, va meselê sarma, cara berê em çûne ba Meta Bedriye. Ji me re sarme çêkiribûn. Devêca pîreka min jî sarmê wê pir ecivandin. Devêca ku dihê tevdîr gerandin, şev şev saet danzdeh rawiye dest bi sarma kiriye. Sarme çêkirine îro îro quşxanek sarme bi xwe re arê. Xwedê sê razî ye me sarmê wê têre têr xwarin. Me hanî me got te ji lawkê min î qurba heta xweş im em hev di no terkînê. Te jî min me terkîne. Na na em te na terkîne. Diya te me qurba. Xwedê bi xêmbel te yê razî be. Xwedê bi zarokê we re be înşellah. A li tornê min jî razî be li lawkê min jî. A li ayla min jî razî ye, ayla qocê min jî razî ye. A hûra çava radimîsim, a gira desta radimîsim. Silavê min li giya re hene, li mer mala re, li pismama re, li xalana re, li giya re hene. Ê me sêr dikin ji wan re jî heye. Herê herê. A Xwedê şa giya îslah bike qurba a giya de rêya rast ke. Elhamdulillah. A bira gena me ya xawe ke, sone mirin heye, heqê me ye, axret heye, mala me ye. Şûne gerî bê fayde ye, emra Xwedê li ser li ser me ye bavo. O silavê milkaçkê min giya re hene qurbo. Heta berdiye va va zalim kurê zalima Îsraîl zulmê li Filistînê dikiye tu pê dişewitî. Lo wella pê dişewitim ez digrîm ew yanê pir pê re digrîm wella şa Xwedê destê wî li çavê wî keve Xwedê belakê pê re Xwedê tûfankê pê re bîne de em çirokê. Em pê re dişewitê, tawa dest me tune ye. Her kes ketiye to serê xwe, wele kes nikaniye serê xwe jî pê re rake. Xwedê li şa li bo xwe tûfankê canê wî re wîne, canê wî re qurban. Em bên çi qurban. Erê wele naleta Xwedê ser naletiya hû. Wele erê qurban erê Xwedê pixêmbel te yê rozê Mihemed Salihê me. El te yê rozî me Xwedê li te yê rozî. Xwedê ji te jî razî ye me ta min e bedrî ye sax bin. Te weke qurban. Bav dê te Xwedê îmanê bide Xwedê me berdestî navnigî neke qurban. Dam bêne çi? Erê welle. Ê va çend va çend sal in peyê te wefat kiriye? Wa. Hezêr û çend sal e? Çima ma tu nizanî tu ji Uzeyr pirsî? Lo wala nizim adin pênc sal e. Ê rehma Xwedê lê be. Î rind wî. Qedra min dikirê, qîmeta min dikirin. Ê te diya ma çi Adin wefat kir şûn va kes nate ser te ne? Kesî kes cesaret nekir. Na, na, na. Kêra me heye. Kes. Erê. Ke mele tetûnê me kêr pîra ro gert. Ma eywa şercêka. Te kêr lê kişand. Me got bihewin. Hewkê qala Xwedê pixêmber kê, dê di qûdiyê me kê. Çi yê tu bi rayla me Te got em darine tûtinê, te got pîrek heye tamê nadê min. Wala nadihewîn. Me kêr daxist ez çi muhim wala mayê te kêr kim. Wala a de a bû sewê. Ewro va roê qediya. A bû sewê hat ha qurba a de dûrê te diya filan bi a jina xwe xwe re êlçî gota cinê vê girê dan mo kêrê girê dan min girê neda. Erê erê digot çoş cenetê hatiye. Tiştekî wer tune hema. Wala qurba em çi dike qurba. A eja sera we ye hûnê werin. Înşellah em ê werin. Me ser çavê me û em hev di naterkînin. Û te jî lawikê min î qurbo, Xwedê pixêmbel te yê razî be. Xwedê ji te jî razî be me ta min re berî ye. Ê Mela Ezîz jî bira ji me re duakî bike. Erê welleh. Tirkî zanî tirkî bike ferq nake. Allah razı olsun Seydam. Xwedê Teala şa bi rehma xwe me giya efû mağfîret bike, me giya îslah bike, me serê dûrxê şaş neke. Xwedê Teala şa me li şerê şeytên, li şerê nefsê, şerê meriyê xirab sitar bike. Xwedê şa huzûrê mutluxê nav oyla me ke kur kulfetê me giya salê salyardan eylemîş ke. Xwedê heqê re Müslüman re yardim bike firsendê nede zalima özellikle va ruwana işte Müslüman birê me ê Filîstînê ê Gazê Xwedê şa wan re yardim bike güç quwetê bi wan de. Awuçuk Mücahide Xwedê şa wana jî mansur muzefer bike firsendê nede wa zalim özellikle Amerîka İsraîla. Amîn amîn Xwedê şa wa zalimuna jî ke heq Müslüman de çi pîlan proje tuzaxa oyuna dike Xwedê şa tuzaxê wan ser wan de maxus bike înşellah. Xwedê bi rehma xwe şa me gî efû mafîret bike îmana me kamil bike emelê me salîh bike exlaqê me rind bike axîr aqîbeta me riya sûnya me riya xweş bike rind bike. Amîn Xwedê li we jî razî ye xwişan. Rehmet li dêyî bavê we bin. Xwedê Teala duayê te jî, duayê me tê Bedriye jî qebûl bike înşellah. Misilmanê ezîz aha me te Bedriye. A birakî min jî heye elçîliqî dike qurban. Te te mesela birê xwe got te got birê min qeher ye birê te yê elçî ye. Te got gotiye gotiye we çima behsa min nekiriye. Min got ma tu şêx î ma tu şêx î ma tu tu alim î. Digot çi? Digot te qala giyo kiriye te qala min nekiriye. A teze ke qal ke. Mihemed keke silavê min te re hene. Tî rindî Xwedê li te rizne te Bên li miyê xwe bike. Rojiyê xwe bigire. Te çûkê me bi xayîn beranî qurba a me te da şûna bavê xwe Xwedê li te rize ê min Îstanbulê silavên pê re hene hem berê min e hem xenzûrê lawikê min e Xwedê li goyê razî be. A bûkeke tiyê min jî heye navê xwe Zayde ye wele pir qîmeta min zane pir qedra min dike Xwedê lê razî be. O keşka min pelêşê û o kurkî tiyê me û Xwedê li goy razî be. Ez li goy razî me Xwedê meqsedê goy zêde bike. O vanê hanê o li qarşê me jî o yek kulfet û tûrnê min e yek jî o lawkê min Mihemed Soleh e Seydo ye o pir lê hez dikim bi min pirê şîrîn e Xwedê şîrîn e. Xwedê ji te razî be. Te kes nehişt. No te gî got te tiştek nehişt. Erê kekê Mihemed xalê Mihemed me qala te jî kir. Mizgîna me li te çavê te ron bin. Xwedê silametiyekê bide înşellah. Xwendeke min li Şewqan e jî Emîne diya min e. Erê a ji me re îso çandinî? Na na qurban. Taze wa jî min re pir umidî kirin de. Silavê me wê re jî hene. Navê xwe Saet e. A min a narincî jî Xwasiya lawkê min e. Ev jî rind e. Xwengê min Emîne diyê min e. Maşallah. Wala Xwedê li te razî. A silavê min li bavê te re, diya te re, li xwengê te re, birê te re. A çavê xweng birê te radimîse. A Xwedê pixêmber li gey razî be qurba wana jî bavê diyê min in û silavê min li ge umeta Mihemed ge re hene.